Ser ekranê me parkê bêhna xwe dan hajê li stûdyoyê me sê mêvanê me yên hêja hene. Em ê piranî li ser werzişê li ser sporê biaxivin bisekinin. Paşê jî di beşa duyem ya bernameya me de jî em ê li ser muzîkê li ser Koreya Kurdî biaxivin. Mêvanê me ku em bibêjin vêga sporvanekî gelek serkeftî, gulaşgirek gelek serkeftî li stûdyoyê me ye. Pêşî em ê bi Sînan Sadak re dest pê bikin ku Sînan vakê du cara ser hev madalyoya zêrîn anî Tirkiyeyê. Di serî de em te pîroz dikin Sînan û em dibêjin tu bi xêr hatî. Serçavan. Belê Sînan em ê biaxivin. Carekî din ve rêveberê Batman Petrol Sporê, carekî din ve em bêjin berdevkê çapemeniya Kulûba Batman Petrol Sporê birêz Qutbetîn Barlak. Kekê Qutbetîn xêratî serçava re hatî. Sax bê. Belê em ê bi te re em ê piranî li ser rewşa dawî ya spor ya herêmê em ê biaxivin li herêma me rewşa dawî çi ye em ê biaxivin bisekinin û antrenorê me birêz Îbrahîm Halîl Kay. Kekê Îbrahîm tu jî bi xêr hatî ser çava re hatî. Vêga keda te gelekî mezin e tu bi Sînan re bixebitî. Vêga dema em dibêjin yê nisa aktorên ê ku li pêş in kî ne yê ku vê serkeftinê bi dest dixin lê belê yê paş jî gelek muhîm e ku destekê piştgiriyê gelek gelek didin sporvanên xwe kî ne ew jî antrenor û her wiha qulûb in. Qulûb em ê ser vê yekê jî biaxivin. Bi Sînan em dest pê bikin. Sînan vakê em bibêjin te serkeftinek mezin bi dest xist. Em bibêjin em serbilind bûn bi te bi vê skorê em bibêjin bi vê encamê çawa li ser hev du sal te madalyoya zêrîn anî. Em ê vêga berfirehî li serê bisekinin yanî ev spor gulaşê çi xebat pêwîst e te çawa dest pê kir. Lê belê pêşê em Tu çi hîs dikî niha ji bo piştî vê yekê vê serkeftinê? Gel çawa eleqeyek çawa nîşanî vê yekê da? Te çawa hatî pêşwazîkirin? Pêş em bi vî şeklî dest pê bikin. Ez eslê xwe ji Cizîra Botan im. Sala 2008 me dest vê îşî kir û gulaşê. Belê. Çend salî bû wê çaxê Sînan? Ew emrê te derkeve wele lê. 12 salî. Hê 12 salî bû. Hê biçûk bû te dest pê kir. Tabii û Cizîrê Li nêv vê heriyê vê barane de me dest pê kir heta hava roja me bî nasîb û sala 2012 de jî em transfer Enqere bîne û sernavê Qizilcamê me. Li wê de em bî dinya ikincîsî. Li dinyayê de em bî yekî û sala 2013 jî me li Batman Petrolsporê me dest pê vê îşî kir ê Gulaşê Îbrahîm Xoca re. Kîjan kîjan salê de Sîna? 2013. 2013 yan de. Belê. Ba êva hema bêjire du sal e tiştek wisa ye tu hatî qulûbê ne sa? Da xwe Petros pir em em xwestî û me jî ew neşikand. Em got bila ser sera ser çava her axa me ye em ê çi wê demê dest pê kîm. Belê. Û çawa em çû sala 2013 em me dest pê kir 2014 jî li Ermenîstanê dûrê 20 ülka dest ketibî em qatilim kirbî. Li Erîvanê. Li nêva 20 ülka de jî em dinyayê de em bî bîr, em bî dinya şampiyonê ser navê petrolê, ser navê Batmanê. Belê. Ya baş e ku te neşikandiye wisa be Sînan. Yanî tu bûbû duyemîn, lê belê piştî ku tu çûyî Batman Petrol Sporê îca tu bû yekemînê cîhanê. Gelek baş e. Vêga beriya ji xwe em dibêjin wiha beriya ya dawî Li Êrîvanê li paytexta Ermenistanê Êrîvanê jî li wê derê di dîsa bû yekemîn ku em dibêjin du car ser hevdu beriya vê yekê jî li wê derê dibû çend welat bûn Sînan di nav çend welatan de dibû yekemîn? Nava 20 welatan de. Nava 20 welatan de. Yani gelek gelek baş e. Beriya wî jî gelek hene ne wisa welat tên dikevinê wisa di dawiyê de bi rastî jî gelek tiştekî xweş e baş e. Vêga Sînan em ê dewam bikin te got vêga qulûb. Kulûb gazî min kir di sala 2013 an de me got kulûb îcan berê xwe didin kekê Qutbetîn. Kekê Qutbetîn vêga Sînan we çawa kifş kir? Belê bû duyemîn lê belê jarekî din ve çi taybetmendiya wî çi bû û jarekî din ve em ê li ser xebatên kulûbê biaxivin. Em ê pêşî çîroka xwe yê kulûbê bêjin. Gelek baş e. Kulûba me di sala 1960 de amade bûye. Kulûba me li ser navê Türkiye Petrolleri. Em taxmê dewletê ne. Ê qurûmê ne Türkiye Petrolleri ne. Alîkariya me yê kulûbê û Batmanê û herêmê tevî Türkiye Petrolleri dike. Dibêya sosyal projeler kapsamında bi tirkî dibêjin. Kurmancî jî şirket îro li Batmanê 1250 heb zarokê me hene, keç û xortê me hene. Di heft heşt branşê sporê de tev li ba me ne. Tev ê herin erebe, ê wanakê herê. Ji malê wana kê bênê, ê bênê qulûbê antrenmana xwe bikin, ê nanê xwe bixwin, îstireheta xwe bikin, ê herine mekteba xwe. Û hinga wextê maçê wa jî çêdibin diçin. Diçin. Yani hemû derfetan pêşkêşî wan dikin yanî dema ku tên. Her şirket Türkiye Petrolleri, Petrol Spor Kulübü ji bo zarokê Batmanê ji bo ji bo welatê me ji bo herêmê îmkan ne wilo tikê ku kesek nikarê bike. Me dixwest ku di herêmê de di cîne dî jî di wa welatê me yê dî de jî qulûb ne weke Petrolsporê derketibûna. Qulûb ne weke Petrolsporê derketibûna. Genel Müdürlükê me heye. Genel Müdürê me Türkiye Petrolleri Genel Müdürü Besîm Şîşman. Gelempêr. Gelempêrê me Besîm Şîşman ji bo zarokê Batmanê tiştê ji destê wî nakê tê tikê vê gajê dîmena de xuya dikê qulûb başxanê me û Petrolsport Bölge Müdürê me Gökhan Akın ew nakê jî şev û bi ro piştî ku îşê petrolê ji bo zarokê me yê Batmanê gelek dişixulê. Gelek gelek baş ji xwe dîmenan de ji vêga Dîmena de vêga qulûb başxanê me Gökhan Akın e. Gökhan Akın e. Em Dibe em malbateke mezin in Petrospor. Malbateke mezin in. Vêga îro birakê me Sînan bûye di di tîmê netewî de. Tîmê netewî de bû îro dinya şampiyonî. Par bû dinya şampiyonî îsal jî bû Ewropa îkincîs yanî bû bû şampiyonê wanakê. Sînan em Sînan gelek kêfxweş bûn. Sînan îro Gurûra me ye, hisiyeta me teva ye. Em dixwazin ku Sînan bêtir Sînan ji ba me bêtir derkevin. Yalnız ev ev em ew qat şixul in, ev şixulê me em em zanin li boşê naçê. Çim şixulê me tu çawa tov davêjî erdê. Tu tovê xwe davêjî erdê, darkê te şîn tên, mezin dibin. Berî sê çar sala ji bo va gulaşê, Bazdanê, basketbolê, futbolê teva bölge midûrê me Gökhan Akın û gelempêr birêz Besîm Şişman proje çêkirin. Yanî ev nake ji ber xwe ve çê nebû. Ev tev bi mamosteyê me yê bilgîlî, elyetlî, seçkîn bi wanakê tev kompîla ev nake hêdî hêdî wanakê mezin kirin. Îro li pey BC heb zarokê me yê Batmanî tên teweka agir in. Do jî ez ê xelatekê bidime we. Do jî li Bursayê li Bursayê Balkan Şampiyonasî hebû. Belê, li wê derê jî serkeftin. Di Balkan Şampiyonasî de Dogan Kara gulaşçiyê me bû Balkan Şampiyonê û ê duemîn jî Şêxmûs Kaplan ew jî gulaşçiyê me bû ew jî bû duemîn. Şêxmûs Kaplan û Doğan Kara em pîroz dikin ji vir de. Em wa pîroz dikin, em gelek kêfxweş bûn. Ev îro di vê welatê de, di vê heremê de dizanê îro dinya nexweş e. Ev ev xelatê wilo tên ji me re kêfa me tê em Parikî rûyê me dikenê rûyê me piçkî dikenê zarokê me zarokê me geş dibin tên necîkî çavê wan akê vedibê. Ê îro tu dimeyzênê di taqmê Batmanê de 17 heb îsal keç û xortê me çûne unîversîteyê ji qulûba me. Belê. Em ê vêga bi dûr û kûr em ê li ser vê yekê jî biaxivin, li ser xebatan bisekinin. Lê Sînan, birakê me yê Sînan, birakê me yê Sînan sala 2013 de me Sînan teqîb dikir. Îro emekê mezin jî li ser Îbrahîm Xoce ye. Îbrahîm Îbrahîm Xoce Îbrahîm mamosteyê me Îbrahîm Xoce şev û bi ro bare ye. Şeveqê diçê heta heftê şeveqê diçê heta heftê êvarî bi va zarokê me re ye bi wa re temaşe dibê, mijûl dibê, temaşe dibê kêmasê we çi ye bi wa re weke birakî, weke bavekî bi rehmet û bi şewqet Bi wa re eleqa alîkariyê dike. Ev çiqa muhîm e ne wisa keke Qutbetîn vêga te got erê mamoste bi awayekî dîsîplîn vêga ji bo sporê em zanin dîsîplîn gelek gelek muhîm e xebat muhîm e meriv her tim bixebite û dîsîplîn ji alîkî din ve di çarçoveya vê yekê de îca xebatên kî xebatên antreneran mamosteyan gelek girîng e keke Îbrahîm îca em ji te bihîsin ga bi taybetî li ser Sînan. Em bibêjin em bêjin gulaşê bi taybetî em li ser vê yekê biaxivin û ser karê antrenoran mamosteyan. 2011 salî ez Petrol Sporê de bûm mamoste. Sînan ji xwe ji xwe re got ev jî got, 2013 salê de bû dinya şampiyonî. Di 2015 de bû Ewropa şampiyonî. Hem genç kategorîsî de û hem jî ên mezina de yetişkina jî bû Ewropa şampiyonî. Ê tabî însanoxlî însan sporcî wî derece diraje û madalya diraje weke xwe eynî weke xwe ez jî dirajim xoce jî diraje çun kêfa xoce jî sehf tê meyveyê xwe dibêne. Sînan ehlaqiya piya wî jî însaniyetiya wî jî vêga spor baş e başarî hebe û derece hebe ew jî xweş e ama özellikle ez antrenor olarak mamoste olarak ez hedefa min ehlaqlî sporcî. Pêşî ehlaq piştî ehlaq sportî başarî. Ne wisa keke Îbrahîm vêga carna em dibînin van sporvanên bi nav û deng bi piranî jî futbolîstan em dibînin. Çawa ye belkî ew bi piranî di rojevê de ne ji ber vê yekê be. Gelek serkevtî ne lê belê ji ber terza wan ya jiyanê ya neyînî em bibêjin dikevin ji nişkeve dikevin. Yanî ewqas serkevtî ne diçin qewlî ku te got ev jî muhîm e. Yanî di jiyanê de wisa bi awayekî bi vî şeklî wek Sînan tu dibêjî wisa ye înşallah ew serkevtin bidome. Ê tabî ehlaq tune be Sportî başarî zû xilas dibe. Ê ehlaq hebe û sportî başarî hebe jî ê xwedî muwafaq dike, muzafer dike. Û Sîna jî elhemdulillah hem ehlaqî ya piya wî jî û hem jî sportî başare wî jî her zaman pir baş bû. Ê vêga ew jî başarî derdixe hevalê wî jî sporciyê dî jî wî örnek dirajin dibêjin wala abê me bû başarlî û ez ji te re bêjim em jî mê hedefa wî bigirin, em jî weke wî bin. Ew jî mîsal û örnek ji hevalê dî jî dibe, sporciyê me re jî dibe. Û ji xwe elhemdulillah Batmanê de ji xwe Qutbetîn abê jî got vêga Basın Sonucuyê me jî got nêzîkî 20 ê gureşê de 15 heb lîsans lî sporciyê me jî hene. Başarılî ne Xwedê we muwafaq bike û înşallah îzna Xwedê ji xwe ev jî ev ekîb îşî ye vêga ji te re bêjim bike tam antrenor jî önemlî ye spor jî önemlî ye îmkan jî pir önemlî ye vêga îmkan tune be dixwazê çiqas jî ok be zor e. Tev girêdayê hevdû ne. Yanî moralê mamosteyan ê sporvanan jî gerê baş be. Vêga kulûb û têkiliya wan baş be wisa xuya dike ji xwe. Encamên baş çawa derdikevin? Têkilî baş be yanî di nav hem kulûbê de ya antreneran û sporvanan de yanî moral baş be di dawiyê de tiştên baş derdikeve. Were wek Keke Îbrahîm jî got ev jî muhîm e em viya jî dîsa dubare bikin. Ehlaq û jêhatîbûn bibe yek ew jî gerek çêtir e. Û îmkan hebe tabî çok şükür elhamdulillah. Ev çar pênc sal e Tirkiye Petrollerî cidî şekil de îmkan de sporcî ya û hem razana wa ye hem xwendina wa ye û eğîtima wa ye. Ji xwe pêşî hedefa min eğîtim e. Eğîtimê ê mekteb naxwên ez wana dijim nayên gurêşê ba min. Gerek mekteb xwên. Çunkî mekteb gerek bixwên. Mekteb tune be sportî başariya wa jî tune be û ez ji te re bêjim muwafeq jî nabin. Gerek mekteba xwe jî bixwînin. Çunkî mekteb bixwînin îleride dibin beden eğîtimê öğretmenî û hem perê xwe jî qezenç dikin û îmkana xwe jî dikin. Ez ê wê mijara mektebê vekim Keke Îbrahîm. Lê belê vî şeklî em dewam bikin dîsa em berê xwe bidin Sînan. Sînan çîroka te em dixwazin zêdetir hîn bibin. Vêga gulaş di malbatê de hebû yanî bi tenê tu derketî di malbatê yan beriya wî heye? Tenê li malbatê de ez tenê derketim. Me li Cizîrê tişta wisa nebî. Xocegê me ke Çorum le bi Levent Kalelê. Xwedê Teala ji wî razî be. Yanî hat li me bî xweyî fekîr got ortama Cizîrê got nexweş e. Got nexweş e ema ez destê du sê zaroka re bigirim ez we xilas bikim ji vê heyatê û baş e. Xwedê Teala ji min razî bit. Ji malbata Sîna em parkî wê heyatê ve bikin. Yanî spor bawekî teknîkî, bawekî em bêjin ji xwe em ê biaxivin. Lê belê em dixwazin parkî te zêdetir nas bikin. Yani li Cizîrê wê heyata dijwar yên wekî te gelek hene. Hem serkevtî ne hem jêhatî ne. Gelek Kurd bi rastî jî wisa ne. Li herêma me wisa yên jêhatî yên bi qabiliyet hene lê belê nayên dîtin. Yên weka te hindik hindik yên ku wisa alîkariyê bidin destê dest bigirin kêm e. Niho li Cizîrê yanî xurt zehf in, ciwan zehf in. Yanî ji wa re destek lazim e. Niho tu desteke nedê we xurta we genca ê rêya wa ji ge xelet be. Tu bêjî ez ê wî keş kim tu nika keş jî bikî. Çi gava yanî hanê min nav ez tune derkevim. Min divê hezar însan hezar ciwanê gencê ji axa min rex min rabit. Hega ji rex min hinik genc nerabit ez jî dilê min jî nerehet e. Divê çi gava ez ser bikevit min divê hinik ji axa min jî rex min bisekinit. Tu tunê biçî temam baş e enî maze enî başarigê mezin tistînê baş e axa te jî ser dikeve tu jî ser dikevî. Lê hema li Cizîrê Cizîrê ne wisa ye. Li Cizîrê enî şer heye nexweşî heye enî ew xort ne ew genc ne enî guneh e ji we re. Mixabin ciyê bereday em dibînin van xortan van ciwanan. Dilê min ji we re dimîne enî Ez niho ji vê dê pê TRT Haber ya Kurdî ez dengê dikim, min divê ev îşa adamên me yê mezin, ev ên Batiyê, yê li Güneydoyê, min divê li we xurt we ciwanên Cizîrê xweyî derkevin. Hegayên îro li we xweyî nederkevî, çi gava siba diz be cinazeyê we hat, neyên ser cinazeyê we jî. Me divê hîn bê li we xweyî derkevî, ewa ciwana de ser bikevî. Çi gava rojgê bî meslek sahîbî yanî bî mamostekî tişkî ew ê yanî pê wî axilî ew ê bêje ez ê hinek xurt dî jî derxînim. Hega ji batiyê û ji îş adamiyên me mezin destegê nediwa da û diroma dê pir yê nexweş bit. Sînan çixa te xweş got. Yanî ên ku vêga bihîstibin, ên ku bi vî şeklî eger eleqedar bûn, eleqeya wan hebe ji bo vê tiştê, ez bawer im vêga te bihîstin û li gor vê yekê îşallah ew tiştekî bikin. Vêga Kekê Îbrahîm got, antrenerê Sînan got, ehlaq qala ehlaqê kir. Em vêga dibînin ji xwe Sînan yekî çawa ye derket holê. Lewra yanî dige serkeftina xwe navêje yanî pê re mijûl nabe divê hê jî hişêm li ser hevalê min e. Hê jî hişêm li ser ciwanan e, li ser xortên wekî min e ku li herêmê me got hejmara wan gelek gelek zêde ye. Pêdiviya wan ya ji bo derfetê heye. Divê yek were alîkariyê bide. Yanî wisa em di vê wê aloziyê de em diçin. Te tiştekî gelek xweş got Sînan. Yanî ez dixwazim hevalê min jî. Çima? Yanî bira ew jî bi vî şeklî serkeftina min. Bira ew jî rûyê wan bikene. Te pir xweş got Sînan. Ez te pîroz dikim. Vêga kekê Qutbetîn em bêjin berdevkê çapemeniya Kulîba Batman Petrospor em dîsa dubare bikin li ser navê Kulîba Batman Petrosporê ku ji sala 1960 û vir ve Ku got ava bûye yanî gelek dîroka wê tarîxa wê heye kevnare ye. Te got vêga Sînan jî qala vê yekê kir te jî got em dixwazin yanî Sînanên din jî ji bo vê yekê. Vêga win bi çavê weke çavekî profesyonel dema ku lê binêrin alîkariyek çawa hewce ye ji bo Sînanên din jî derkevin? Sînanê din jî derkevin îro li heremê û li Batmanê em dimeyzênên li kuça li cada, li mehla. Ê got emrê wana kê 14 û 19. Di her mehelê de 400 500 heb xortê me heye. Axlebî jî rebena mekteb nexwendine. Dibe ya yanî çekî got qeyb kin nemaye. Nemaye. Ji bona em va xortê xwe, va keçê xwe em gêrî qezenc bikin. Gerek em te bara alîkariyê bikin, em li wa bine bi xwedî, em pêşî em pêşî wa têr bikin, piştre jî em wa bişêne mekteba eğitim, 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 eğitim. Gerek em wanakê bişêne mekteba. Em li wanakê bine xwedî û îro yonetîciyê dewletê gerek rûyê xwe yê germ, rûyê xwe yê germ şanê va zaroka bidin. Çawa gelem pêrê me birêz Nesîm Şişman rûyê xwe yê germ û şanî vî miletî didê tişê jesînake dike ew Gökhan Akın û yonetîciyê me yê Petrolsporê. Em îro em hatine vê derê em li virê em jî weke wanakê ferdek in. Li piş me malbateke mezin heye. Petrolspor Yönetim Kurulî heye, mamosteyê me hene, Petrolspor Tesisler Sorumlusi amirê we hene, êgo sahaya rebena sahaya ê we amade dike. Yanî garsonê me hene, êwa çîm saet ke werhasil di wê qulûbê de emekî her kesî heye. Yanî em hatine vê derê em jî weke wanakê em ferdek in. Em jî hatine wanakê bi diyarî va dîmena bi va diyarî em ma temaşe bikin wana em qulûba xwe ji cîhanê re em em bêjin belkî hineke dî jî wilo derkevin. Hineke dî wilo derkevin. Îro ne ne gulaş tenê ye. Di di futbola me heye, atletîzma me heye, tenîsa me heye, Ya sobayiya taxmê me sobayî heye tu çi bixwazî li ba me heye. Spor cûr bi cûr. Bi cûr yanî em lo encamê baş distênin. Encamê baş atletîzmê jî distênin. Ha hê do jî dîsa we hatiye di şampiyoniya Balkaran de. Ew ji xeynî wînakê jî atletîzmê de bazdanê de jî em zaf encamê baş baş distênin. Rojda Özdemir ji miştiran hebû. Rojda Özdemir. Selman Nihan Sariye Akküren hin navên ku niha dişînin. Rojda Özdemir îsal ew jî çû unîversîteyê. Û îro tîmê me yî netewî de, tîmê me yî netewî de keç û xortê me hene, Batmanî ne, Diyarbekirî ne. Ev dibe ya milîlik bursê netewî. Distênin ji xwe re hezarî milîlik bursê heta çar sala ku mekteb xelas bê. Ê rûyê wan nakê dikenê, rûyê malbatê wan dikenê, ew nakê bê milîlik bursê. Aîleya xwe alîkariyê bi mala xwe re dikin, bi malbata xwe re dikin. Îro ew ew keç û xortê me tev tev îro 17 heb ji wana kê çûne unîversîteyê. Taqimê me yê futbolê hene zarokê me yê biçûcik kê di emrê wana kê deh e. Î deha bi dest ve dikin heta 18 19 taqimê me hene dibê ev akademî lîgî taqimê me hene. Şev bi rol fealiyet li wir dewam dikê. Tesisê me îro Uluslararası tenîs kortê me hene li wê dirê nava tesisê me de tenîs kortê me hene, çîm sea me heye, doxal çîm sea heye û sentetîk çîm seaya me heye. Ji te re bêjim tesisê ku zarok li wir dirazin were Kapalî Spor Salonê me hene, Güreş Merkeziyê me hene ev tev bi xêra serê Türkiye Petrolleri ye. Türkiye Petrolleri va şeş salî, şêst, şêst salî li vî memleketî esas îşê Türkiye Petrolleri neft e. Petrolê bibînê û derxê. Belê. Ama ba vî îşî de pîş ku mesaiya we xilas dibê ew yonetîcî tev gelempêr tev bêmaf bêmaf va zaroka re rehma xwe deyne ser wanakê. Rehma xwe deyne ser wanakê ji wanakê jî kir ji Xwedê re encamê baş distênin. Em dixwazin îro ev gencê me ev xortê me tev dibine dinya şampiyonî. Bin bayraxa nîmê tîmê netewî de îro nga ew bayraq tejê ew yanî xortê Cizîrê rayişê bayraxa xwe rakiriye ev nake şerefek e. Belê. Vega kekê Qudbettin tu sa qalê dikî gelek ez kêfxweş bûm qala em bêjin rewşa Qulûbê, rewşa Batman Petrol Sporê lewra carekê em tev xemgîn bûm wek Diyarbekir Sporê di rewşek ew kite bû ewqas jêhatî bû ji nişkeve Ji ber em bêjin aboriyê, ji ber sedemên aborî, ji ber hin sedemên din din parikî wisa rewşek di rewşek neyînî de bû lê belê vêga bawekî baş e ne esan vê mizgîniyê jî bidin yanî. Hevala xweka canan îro em dimeyzênin di heremê de dibe ya futbol. Futbol xelas bûye. Xelas bûye. Teqimekî Diyarbekirê heye, yekî Cizîrê jî, yekî me yê Batmanê heye, Batmanê jî heye. Ew jî Ê Diyarberê Diyarbekir piçekî baş jî çi ê me yê Batmanê û Cizîrê jî vêga ew jî re bena diçin û tên di nêvî de. Em dixwazin ku çawa dê heb taximê Stenbolê, taximê Stenbolê, Anqara, Îzmîrê, Wanakê di tîmê Superê de ne. Em dixwazin di lîga Superê de ne, em dixwazin tîmê me jî di Superê de bin. En az ew milet ew milet bigihe. Em çend cara Tirkiye min 15 sala min fîlen profesyonel taximê me yê topê re. Min yöneticilik kir. Futbol, spor meslekekî nankor e. Sed salî bike. Hinga tu başarlî bê, hinga tu bi ser xê. Tu bi ser xê, tu wîngî tu baş î. Hinga ku tu ketî tu çûyî. Tu ketî tu çûyî. Türkiye Petrolleri li taxmê xwe dibû xwedî. Heta îro tiştê ji destê wanakê hat kirin. Li Batmanê jî hatin gihane ev got îşte em dixwazin taxim derve em karin lê bine xwedî falan. Türkiye Petrolleri taxim belaş. Belê. Belaş boraqekê taqmê hazir, malzeme, têsiz got aş were. Aş were xwedê yeka we bixê hezar, em jî we desteklemîş dikin. Vêga arqadaş nedî taqmê me yê futbolê di üçüncü lîgê de wana kê bikin. Xwedê îşê wa jî rast kê. Em îşallah em wana kê dixwazin jî herina playoffê. Belê, îşallah. Herina playoffê û deh heb keçikê me yê Diyarbekir jî hene. Oo, gelek baş. Piştî Rojda Özdemir, Remziye Temel. Em wan ji bîr nekin. Remziye Temel, Gulistan Pekbekmezcî. Ev nake tev li Diyarbekir li dibê sûkê Diyarbekir in heqeten duruma wa jî ne baş e. Ema îro weke te te çawa tu li Batmanê û Diyarbekir te mezin bû îro tu hatî vê ronaya cîhanê TRT Kurdî te li ser vî kursiyê rûniştî gam te dibînin em kêfxweş dibin. Dibê yeke yeke me xweşkeke me ji heremê hatiye îro li dinyayê li dinyayê li Tirkiyeyê li cîhanê em tevê temaşe dikin. Hinga min te dît gola binakê Batmaniye û Diyarbekiriye bêtir ez kêfxweş bûm. Yanî em dixwazin ê weke we zehf bin. Ew herdu xweşkê me jî ew nakê îro di tîmê netewî de geçine Portekîzê, Îngîltere, Hong Kongê sporciyê me tev diçin. Tev diçin xelatê baş distênin, encamê baş distênin. Îgo têne Batmanê îro. Çinga çine unîversîteyê xelwa trîka şanî de. Dibê ev nakî ê tîmê netewî de ne Batmanî ne. Alîkariyê bi ayla xwe jî vedikin. Ew ji xwe gelek baş e. Wek tu got eger wisa wekî ku te got wek Remziye yên din hevalên din eger derfetên wan ne baş be yên feqî xizan ji wan çêtir e pir pir baş e. Em dixwazin înşallah yanî hem ji Diyarbekirê, ji Mêrdînê, ji Semsûrê, ji Wanê, Meletiyê, Elezîzê yanî hemû em bibêjin ji herêma me wisa nav ji aliyê em bibêjin ku ji bo sporê em bibêjin Mamosteyekî me heye, sporê gelek jî hatine. Mamosteyekî me heye jê re dibêjine Umîd Kemal Pîşkîn. Belê. Rabeno şeveqê dirabê bi ereba xwe tê qulûbê şeveqê ew jî weke Îbrahîm Xoca fedakar e. Fedakar e ew nake yanî Dibê hema bere zarokê Batmanê Horemê bine tiştek em çekîm qezenc nekin tişê cesê wana kê tên dikin fedakar ja. Umîd Xoca li Batmanê li qezayê Batmanê dibê Qozlix jê re, Qubînê, Kercosê, Sason diçine wa dera mektebê wa dira teva teramiş dikin. Ka sporcê baş di Kurd e ye. Teva didine hev têne Tirkiye Petrollerî Li wirê hem mekteba xwe dixwînin. Erê. Nanê xwe dixwînin. Diçine mektebê bûye Tirkiye em dixwazin di Guneyê Doxî de Tirkiye Petrollerî zehf in. Îşê ku Tirkiye Petrollerî dikê. Petrol Spor qulûbî dikê. Gerek bêtir zehf em marqe ne li wê de. Tirkiye Petrollerî Petrol Spor îro li herêmê marqe ye. Belê, belê. Yanî li gor bijartinan vêga mamoste em bibêjin antrenorê Sinan Îbrahîm Helîl Kay em dîsa dubare bikin. Kekê Îbrahîm wek got gelek fedakar e, bi şev roj me got bi şev roj xebitîne. Wisa be em derbasî vê yekê bibin ji aliyê endî xebatê ve em biaxivin. Gulaş lewra yên ku vêga meraq dikin em bêjin spora gulaşê çawa ye hemû kes te got mekteb te got perwerdehî em wê meseleyê jî vekin. Yên ku em bêjin nexwendibin jî dixwazin belkî bi evînek bi eşqek dixwazin ez jî bikim. Wek ji bo vê yekê derfetek heye an na xebatek çawa heye ji bo gulaş? Vêga pêşî em zarokê piçûk em dirajin gurêşê. Heşt neh salî, heşt neh salî em mektebê mekteb de dibin ya. Em mekteba, em mekteba digerin tarama dikin, kî dixwaze werin gurêşê. Em Yani hûn diçin em diçin tabii erê em diçin. Bêyî ku werin hûn diçin. Em diçin, em diçin mektebê dibêjin ka tişekî halo em gurêşçiya dirajin. Vêga elhemdulillah zarokê Batmanî jî guşlî ne, serxwe ne ok dikin û em mekteba digerin dibêjin sporcî hene. Vêga li pêşî zanin sporciyê baş Petrosporê hene ya. Ew jî aşq û bej dibêjin wela sporcî hene em jî dixwazin weke wa bin. Ji bî wî ew jî saf dixwazin em mekteba digerin. Wek îdol, wek mînak ev tiştek baş e. Aynen em çi mekteba erê mekteba digerin sporcî artıq tên ba me ê ê baş ehlaqlî hebin em wek örnek veriyorum vêga Balkan şampiyonê me derket weke Doğan Qara petrol ket mehelesî de derket hêja neh salî bû hate Batmanê Gureşê berî sê meha jî bû Ewropa îkîncîsî Doğan û berî do êvarê jî bû Balkan şampiyonî û taxim olarak Petrospor em îsal bûn Tirkiye îkîncîsî. Elhamdulillah. Maşallah di kulûbê de bû çend madalyo? Hûn dikarin bijimêrin? Madalyayê me zaf in çok şükür. Sporciyê me jî ok dikin. Vêga amaca me vêga ji got gureş sporciya ehlaqî olarak em yetiştirmîş dikin ya. Ahlaya wa jî pir xweş dibe. Bêje ya wela kurê me diçin ya kurê me xerab bû xwe re nedisekinî çû gureşê maşallah efendî bû Ca bi dijberê xwe re mijûl dibe. Efendî dibe. Vêga însan tiştekî îxlasî samîyetî çê bike Xwedê wî muwafeq dike. Vêga em jî vî îşî em dixwazin ev kurik zarok memleketê xwe re toplaxa xwe re faydalî bibin. Diya xwe re bavê xwe re aqrebê xwe re ehlaqî zarokêk çê bin. En azindan faydalî be ji xwe re memleketê xwe re. Niyeta me ew be Xwedê jî me muwafeq dike. Elhamdulillah em jî îşê me jî rast e çok şükür. Weke sporciyê me vêga sehf in, vêga 110 heb lîsansî sporciyê me hene Petrospor Gureş taximê de. Û ez te re bêjim sporciyê me özellikle ilk amaca me em way yerleştirmişî spor lisesiya dikin. Vêga Batmanê jî berî du sala vebû. Em spor lisesiya yerleştirmiş dikin. Piştî spor lisesiya vêga nê heb dê heb sporciyê em spor lisesî dixwînin. Spor lisesî xelas dikin hemen otomatîk ola hemen beden eğitimi öğretmenliği. Ji Qutbetîn abê got elhamdulillah maddi olarak jî destek diçe zarokan. Millî spor jî Xêra dewletê. He, millî spor jî her meh dewlet burs da we baş karşılıksız sürekli. Hetanî mekteba xwe xelas ke çar sal ew burs Bi bursên dewletê jî mekteba xwe bi vî şeklê xilas dikin. Elhamdulillah kulûb jî tişekî we da we Türkiye Petrolleri. Îşê xwe rast dikin û em mafaq dibin. Vêga ez pêşî jî gotim tamam sporcî gerek ew be îmkan. Pir önemli ya. Bi gerek Türkiye Petrolleri elhamdülillah çok şükür imkanekî baş dide zaroka. Em vêga em diçin ma maça ya berî çar pênc sala gureş tune bû Batmanê de. Ya ev zarok Kurde derketin, ev çiwa çêbû, ya Batmanê de bû Ewropa şampiyonî vêga Batman vêga xebera de wek dibe ya sporcî dernakevin. Ama kêfa wa jî tê vêga federasyon başkanê me be gureş federasyonî ya berî çar sê çar sal gureş tune bû. Ewropa jî kîsî derket, dinya şampiyonî derket, Türkiye şampiyonî derket. Vêga em çend maça jî gihîm qûşema me jî pir önemli ye. Türkiye Petroleyî malzemeyê xwe baş de sporcî ya sporcî çe nava salonê ya wala zarokê Batmanî weke ışık weke Diçirisin. Weke lempê diçirisin. Kêfa weka jî. Ew jî moral e. Tabii ew jî moral e. Psikolojik ola moral e. Vêga carna ez cilekî nexweş xwe kim ez derkevim wisa ez naçirisim ya ez moralê min xirab dibe ez dibêjim ez ê çawa ecaba pêşkêş bim. Yanî her van em bêjin dibêjin ya wek detayên hûrik yên ew jî hewqas girîng in yanî ew jî ji bo moralê ji bo ku zêdetir bikin girîng in muhîm in û jî girîngiyê didin vê yekê. Özellikle sporcî motivasyona jî pir baş dibe. Bê ya wela elhamdulillah gihîm qoşama me jî û destek vêga Qutbettin abê jî got kesinlikle Türkiye Petrolleri Genel Müdürê me Sayın Besîm Şişman, Bölge Müdürê me Gökhan Akın sporcî pir destek dawa. Mala wa jî ava. Belê. Û Xwedê xêra wa jî qebûl ke. Ew jî xêrekî mezin e. Çunkî zaroka ku kotik özellikle vêga bölga me de ez rastî bêjim vêga her kes zanibe ev uyuşturucî pir ketiye. Esrar, eroîn, Mixabin. mehla özellikle mehla kenar semta pir yayılmîş bûne. Ê amaca me em wa zaroka wan de re qurtarmîş kin. Wa bo olay molay de em qurtarmîş kin. Wê taritiyê de bira hinda nebin, bira winda nebin. Gune ne. Em wellahî em wa piştî dest özellikle ez xwe jî bêjim sporciyên mezin dibin dibin meelim bibin tiştekî sankî ez bûme. Kêfa me saf tê. Amaca me zarok ji xwe re mezin bibin, bin perê xwe qezenc bikin, tiştekî qezenc, ayla xwe genç bidin bişkin. Belê. İnşallah wê çêbe inşallah. İnşallah em wisa hêvî dikin. Hem ji aliyê em bêjin tîmê me yên herêmê ku em dixwazin di Lîga Superê de jî êdî ew jî têkoşîna xwe bidomînin ji aliyekî din ve ciwanên me, xortê me yên jêhatî yên bi qabiliyet di wê tarîtê de me got êdî bira Winda nebin û alîkarî piştgirî destek ev muhîm e. Sînan em ê bi te dawî bikin sohbeta xwe. Vêga me got serketinek gelek mezin e em te pîroz dikin û ji alîkî din ve vêga di malbatê de ev balkêş e. Yanî beriya wî tune ti cara ewilî malbat çawa vê yekê yanî çawa bertekek çawa nîşanî vê yekê da vê serkeftinê vê encamê da ji alîkî din ve yên ku bixwazin di gulaşê de ew jî bibêjin Ez jî dixwazim di vê sporê de hebim. Ez jî navê xwe dixwazim bidim bihîstin. Ji bo wan pêşniyarên te çi ne? Bila çi bikin? Hatiye bivê xwe bixê nav güreşê de ewilê diçi Gençlik Spora ne. Gençlik Spor Merkezi ne diçi xwe qeyd dikin. Dibêjin me jî em vê vê sporê bikin em jî xwe pê biêşînî û yê xoceyê wê de yê mamosteyê de dibêje tê ji min re vavra qayînî Çi gava te ewraqê xwe anî ez ji te re lîsansê derexînim û te bî sporciyê me û ew jî tevil wa dibe. Heyata wî ya güreşê a wile dest pê dike. Vî şeklê dest pê bike. Sînan herî dawî vêga dê û bavê te vêga dema mamosteyê te got, antrenerê te got ehlaq jî gelek muhîm e, tu ji xwe serkeftî yî. Em dê û bavê te jî pîroz bikin. Ew çawa yanî bertekek çawa nîşan dan vêga di malbatê de ji te re dibên çi? Dê bavê mov li ya rastî xweş e, milê guney doxuye de dê bavê mov ewilê navê mov sporê bike. Dibê îşi ne yanî ne çi îş e. Çi gava te te başarigê mezin stand dê bavê te dibêje dêmekî tişti rast e û dibîni tu ji rêya tayî derketî milet bêje ev ev kure ev rehnî bûye ev ev ser ketiye. Dê bavê te eva tişta dibîni keyfa we jê re tê. Dibêje demek zarokê me ne rêya xelet de ne, rêya rast de ne. Anu tu fetkî axa Cizîrê, herêma Cizîrê yanî zehf zarok hene. Ez ji dêbabe hemî ji kare wile yek û yek dibêjim. Zarokê hewe çi eğîtîm bivê, çi ders bivê jê re bin alîkar. Yanî ji axa Cizîrê me me gelek divê însanê baş derkevin. Çunku yanî Cizîr meskene zehf muhîm e. Axa Hazretî Nuh e û medresa Suralwedê yanî alimên mezin ji Cizîrê derketîne. Nuh dê bavê me ji me re ne binarî kar, ne alimê derkeve û ne sporcî derdikeve û ne mamoste derdikeve. Yanî ez ji dê bavê ne ji dê bavê xwe tenê re dibêjim, ji dê bavê hemî kesê re, ji wê herêma Cizîrê ji Gûnedoxuyê re dibêjim, bila aîlên we, dê bavên we li zarokê xwe xwedî derkevin. Ne ji bona xwarinê û ev vexwarinê, ji bona eğîtîmê. Yanî ji bona sporê. Mesela niho êkê xwe xilas kir, ê biçû unîversîtê, ê bi mamosta. Dê babê bêje demek zarokên min ne rêya xelet de ne, rêya rast de ne. Niho yanî şikir ji Xwedê Cizîr ne wisa gerê de ye. Cizîrê alim zehf in, eğitimcî zehf in. Yanî ez ji dêbabê we re dibêjim ji xwe dibêjin eğitimciyê en mezin dêbabê miov e. Belê. Yanî mamosteyê me Pêşî bi dê û bav dest pê dike. Yanî dibistana piçûk ji xwe li malê ye pêşî. Mamosteyê me mezin yê muhim dêbabê miov e. Divê dêbabê miov li miov xwedî derkeve ewilê. Yanî ez ji dêbabê xwe re jî gelek spas dikim. Xwedê ji we razî be. Ew em ewa mane birçî em Tirkî ne. Xwedê Teala ji we hemîçka razî be. Ew dêbabê zarokê xwe xweyê derkeve Xwedê ji we jî razî be. Çiqa te xweş bi dawî kir Sînan. Em gelek hem ji bo vê serkeftinê hem jî ji bo van daxuyaniyên te yên dawî em te pîroz dikin Sînan. Em gelek spas dikin. Van axan gelek aliman dît te got wekî te got serkeftinên gelek veşarî jî hene bira ew ê dê ronî bibin derkevin holê. Em gelek gelek spas dikin. Wextê me êdî nema em ê sohbeta xwe bi dawî bikin. Îşallah hêviya em pêşerojeke gelek baş ji bo sporê, ji bo werzişê, ji bo herêma me em dixwazin wiha hêvî dikin. Gelek gelek spas. Hevala canan heta vêga me ji Batmanê, ji Êlihê we TRT Kurdî, Ronayiya Tirkiyeyê we berê me da, we me dawetî Enqerayê kir we alîkariyeke baş qulûba me re kir en azından we ev encamê me yî baş weşanî ev dîmenê me weşanî dinyayê dan, cîhanê dan em gelek kêfxweş bûn. Êgo heta vê saetê li ser ekranê TRT Kurdî me temaşe kirine. Em silavê xwe yî pir germ ji teva re dişiyênin. Petrol Spor Kulübü olarak, Türkiye Petrolleri olarak em TRT Kurdî re bo xweşka me yê canan û ekîba we kompîla ê li pêş û li paş teva jî em gelek spas dikin. Mala we ava yalnız ev tekoşîna me tekoşîna me yî va zaroka Batmanê ê dewam bikê. Ez silavê xwe ji alîgirê Batmanê re jî bi dilekî germ û şahî dişiyênim. Belê em jî dişînin wisa be û em jî kêfxweş bûn, em spasdar in lewra ji xwe ev wezîfeya me ye. Em ê tiştên wisa em dibêjin bira serkeftin veşarî nemînin em derxînin holê ev jî ji xwe wezîfeya me ye. Me jî bi vî şeklî derxist em bibêjin wiha em gelek spas dikin dîsa Bi hatina we em gelek kêfxweş bûn. Belê temaşa me nêja em bi bîr bixin bîstek din ew ê koroya pir dengê koroya kurdî ekîp Delvederê be Çeker Genco Demîrer û du stranbêj Yasir Kaplan û Leyla Yilmaz dê li stûdyoyê me bin. Em ê niha berê xwe bidin vîzyonê gelo kijan fîlm niha di vîzyonê de fragman de were ser ekranê paşê jî ji beşa çand û hunerê pirtûkek û kovarek were ser ekranê me ji we re bidin nasîn kerem bikin.